Her maye xewnê kurt zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û tey mitrevin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan. Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şêran Ta bixwîn neşî bikin tacê cîhan Ta bixwîn neşî bikin tacê cîhan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortinûn tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda. Can feda ne can feda her can feda. Bixemilîne bejn û milan xemla xwe baş bigerîn. Tu rûndika çavê min î, tu min li ser te bihêvî me. Bixemilîne bejn û milan xemla xwe baş bigerîn. Tu rûndika çavê min î, tu min li ser te bihêvî me. Jiyana min bê te nabe, mereq ser dilan xirab e. Jiyana min bê te nabe, mereq ser dilan xirab e. Hêdî hêdî ser min rake, bo ev dil bi te şabe. Hêdî hêdî ser min rake, bo dilêm bi te şabe. Dil dûra te bûne turş hisra ewrên rengîn e. Şima ma destê Mazivana gula gul firoş tîne Çend ahî naş dil dikeşim nikarim Temaşevanên hêja êvar baş bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriye an jî li Kurdistana Rojava ez xêratinê ber dikim. Bibûrîn heger meselek teknîkî derbas bû vîdeo klîpa hêja mêvanê min ê ezîz Nîzar qut bû, Nîzar Yûsif. Ez hêvîdar im ana ku vîdeo klîpek di me danî wê baş derbas be. Dîsa ez xêratinê bo dikim mêvanên ezîz, temaşevanên hêja. Îşev em ê şeveke xweş, rengîn bi helbestê, bi musîkê, em ê bi hevalê hêja endamê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em ê derbas kin. Berî ku ez mêvanê xwe pêşkêş bikim, ez dixwazim hinekî derbarî kurtejiyana wî ji we re bêjim. Paş re ez ê wî derbasî şaşê bikim. Mamosteyê hêja bi rastî mamostakî hêjayê ji ber gelekî guhdayî xwe di gelek warê helbestê de, hunerê de, wêşe kêşewaniyê de an jî resim. Mamoste dîsa em dibêjin Nîzar Yûsif hunermend û helbestvan e. Di sala 1960 de li gundê Qereçoxê gotkeve herêma Dêrika Hemko li Kurdistanê Rojava ji dayik bûye. Xwendina xwe ya sereke wekî dijî heta lîsa li bajarê Dêrikê û li Hisîça qedandiye, paşre çûye Şamê xwendina bilind li wir derbas kiriye. Ew bi xwe fêrî wek me got resim bûbû di dema biçûkanî de dest bi şêwekariyê kiribû, gelek resmê wî an jî tabloyên girkî ciwan in. Yek jê tê bîra min ku resmê hunermend Mihemed Şêxo gelekî bi rengekî spehî kêş kiribû. Wekî li diwarê musîkê de 5 kasetê wî hene li welat tomar kiribû. Her wekî dijî li Almanya, îro li Almanya dijî li herêma Stuttgartê li wir sêdeyek pêk anîbû di warê musîkê de. Hemî stran piraniya stranên wî ji gotin û awazê wî nin. Û ev wek me got li Almanya dimîne ve 25 salê wî li Almanya dimîne. Karê xwe berdewam dike wek helbestvan, wek musîkjen û her wekî li jî karê rojane li cem hikûmetê dike. 10 vîdeoklîpê wî henin û belkî ev yek jê bû mixabin nizanim mesela te înternetê ez bawerim cem hinekî wilo lawaz bû ji ber vî ew dîca re qut bû. Ez hêvîdar im înternet berdewam bike. Ez ana ji hevalê xwe jî bêjim eger hat û got înternet cem qut bû bela ew berdewam bike ji dêvla min wek pêşkêşvan wek wekî dijî wek hunermend. Di warê helbestê de çar pertûkê wî hene, ez ê navê wa pertûkê wî ji we re bixwînim. Rêwiyê Xewna Efsûnî pertûka yekem bû. Pertûka duwem Kedera Min, a siyem Kêferata Paytexta Kor, a çara Bêdengiya Şevê û îro jî mizgînîk da me ku pertûka wî ya pênca ji çapxanê hatiye navê wê Hêlîna Xewnan e. Ez ê ana bi navê xwe û navê we temaşevanên hêja ez ê wî pêşkêş bikim li ser ekranê û em ê xêrhatinê pê bikin. Mêvanê hêja Nîzar. Tu bi xêr hatî Nîzar can. Nava xêrê de bî gelek spas êvar baş silav û rêz ji we û karmendê hogirên te yê ku pişt perdeyê em wan nabînin û spas ji bo yekîtiya nivîskar û yekîtiya me hêviyê serkeftinê jê re dixwazim. Spasiya te dikim te gelek tişt gotin. Tenê min dixwest ez têbîniyek me heye. Kerem bik. Têbîniyek min ser ku te dame xuyakirin xwendina serete û ya navend û ya lîsê min xwendiye bes xwendina bilind ez neçûmê. Ji bo bê serastkirin. Gula ji min gulo min bîst bû got te çavê ji tiştin xwendibûn an. Te nexwend. Dege tu derdê dîsa ji te bes ne ne ya. Ne ya bilind belê belê. Te jî tiştek anî bîra min rastî bi navê Yekîtiya Giştî min xeyratin bi temaşevanan kir lê belê min Peyv TV ji bîra kir bi navê Peyv TV û kadirên wê wego te jî got û hevalê me li pişt kontrolê hêja Xurşîd Elêwî spasîk ji ana bi jêr ji bo em ji bîr nekin dawiya programê bêva keda min ji bîra kir. De baş e ez gelkî kêfxweş im Nîzar berî her tiştî tenduristiya te li te vegeriya piştî wê nexweşiya korona. Ez wek mizgînîkê bidim xelkê xwe jî ku hêja Nîzar ji nexweşê xilas bû, îro jî tenduristiya wî baş e. Em ê karibin gelek helbesta û strana bi dengê wî ji we bibihîzin. Nîzar tu amade yî ji bo pirsê min? Hinek pirs amade kirinin wekî dijî em ê karibin di nav dijî li hin helbestê te guhdar bikin û li hin stranên te û Wekî dî jî awazên got ser tembûrê ji me lê dixin. Belê min teqrîben dor heşt pirsa em hêvîdar in ku pirsên me bi dilê te bin. Wekî dî jî ez ji temaşevanên hêja dibêjim ku hûn jî em kêfxweş in ku pirsên we hebin ji bo mamoste mamosteyê hêja Nîzar. Dema ku biaxive pirsên we derbarê kurte jiyana wî, jiyana wî an jî hunera wî an jî helbestê wî hûn karin pirsa bikin. Em ê pirsê we bigihînêne û ez hêvîdar im ku bersivin xweş bide we. Em ê vegerin cihê ku tu jê hat Nîzar ew Dêrka Hemko an jî Ava Mezin, Diclê, Endîwerê, Cezîra Bota, Behdîna, Koçera, herêma Koçera. Gelo ew xwezayî, ew siruşt wilo an jî xelkê wê derê, malbata te, hevalê te, hogirên te, xelkên wê herêmê ti bandor li ser te kirin ku te wilo te tu çû bi alî helbestê ve? Belê gelek spas tu bêguman azadî di hel di pirsê xwe de tu çi bikî ez jî ez ê hewl bidim ku bersiva te bidim. Tiştê ku ez dikarim yê ku ez nikarim ji xwe tiştek dî. Di herêm bêguman di di hunerê de heger nivîsa helbestê de be helbest jî bêguman hem zanistî ye û hem jî huner e. Ji bo vê yekê rola va tiştê te gotî hemiya ser heye taybet rola xwezayê. Meselen ew qorzî wek we hûn dibêjin em bêjin ew çikê ku em lê dijîn di wê herêmê de rastî tu gelek sê belê. Bêguman sê perçeyên Kurdistanê xuya dike, meselen em li Deşta Botanê, em jî girêdayî Deşta Botanê ya ku çiyayê bedena çiyayê Cûrî dest pê dike heta pişta çiyayê Şingalê, deştek fire ye. Ji bo wê deştê de hemî reng heye. Meselen tu çiyayê Cûdî wekî mînak dibîne, tu çiyayê Herekol dibîne, tu çiyayê Spî dibîne, aliyê dîtir Tenûra Sindiya tu dibîne, tu çemê Tîgrîs Tîgrîs ya ku em dibêjinê Dicle yan ava mezin ber mirov re dibohorê wek tîrekî ya di duwê çiyayên bêxêr, herêmên Kurdistanê yê dî, çiyayê Şingalê lê ya herî xweştir bala mirov dikişîne yanî tu dikarê rûnê bi saeta bi temaşe bikî bi çavekî dûr nazrekî bînahiyekî fire û kûr binêrî Ew tişt gelek tişta di hundirê mirov de, di aq, di hişê mirov yê hundir de tişta diçîne. Di bêagahiya mirov de tişta diçîne ji piçûkatiya mirov ve. Heger ku mirov tiştê wê tiştê berdewam bike. Fe ji bo vê yekê yanî bandora siruştê, xwezaya siruştê bêguman li ser ser kar û xebatê yan jî ser talintiya mirov yan jî ser Wê ku tişta mirov jê hez dike mirov dişîne xwezayî rolekî baş dide. Gava dî jî bîra min hat wekî mînak. Yanî ew siruşta xweş rastî jî bingehek binexek kûr mirov re diçîne û bi zarokiya mirov. Mesela serê çiyayê Qereçox erê gelekî ne li birinde gorî va çiyayê me gotî lê Zarokî em diçûn ser wan kulûman, ser wan kevirên dirûniştin. Me bi kûr dinihêrî li beriyê, li Çingalê, wek me gotî li bakurê Kurdistanê li wan çiyayên bilind ku havîn û. Havîn û payîz û zivistana tim wek hêkekî spî dikir ji berfê. Yanî dîmenek dîmenekî xweş da mirov hestekî germ û û û bi bi çi dibêjimê bijûn di hundirê mirov de diçand. Evê tiştê bawer im gelekî bandor ser me leyîst. Aliyê duyemîn yê ku hogiran. Meselen ez tim dibêjim wekî mînak ez bidim, di zarokiya mirov de ew herî ku em dikarin bêjin zeviya ku tu tu tovê xwe tê de biçîne ew tov jî saxlemî heşîn bibe. Mese wekî Salê şeş heft saliya me de heger ku ne ne bêtirî neh salî bî li bîra me baş tê ku yekî di rêzên duduwê siyê ji me pêştir bî çawa nîşa me de ez bikarimim sûretê trombêlekî bi qelema risas pê pê ya risas ez çêkim. Ez heta sax bûm ji bîra giş min re ew bû deriyê ku ez bi wêneya ve wênevaniyê ve herim yan jî bi şêwekariyê ve pêşerojê de feyde gelek gelek da min. Lema ez tim dibêjim talentî heger ku talent bibe mewhîbe bibe zarokî de ew mewhîbe ew tove zîl dide û tê avdan û bêguman perwerdeyî û tiştê dî. Xala sêyemîn ez bêm ji bo ez ji bîr nekim heval û hogir rola wan jî bêguman rola civatê ye. Ew jî parçeyek ji civatê ne. Civaka ku mirov tê de çawa stranên gelêrî, def û zirnên berê, dawetên dawetên ku mixabin gelek wan melodiya wan awazên xweş ku roja îro nemane. Ya duyemîn ew heval û grûpên hevalê mirov yê ku li wî çaxî em li tembûrê mijûl bîn, stranan mijûl dibîn bêhtir resm, şêwekariyê mijûl dibîn, ew li çi mijûl dibîn ew bi wêjeyê, bi edeb, bi bi helbestê gelek mijûl bûn. Grûpekî me taybet Elî Mecîd gelek helbestê xweş nivîsîn wî çaxî. Hevalekî me yê dîtir şehîd ket mixabin. Helbestvanek gelek bi zîrek bî û gelek jêhatî bî. Digotinê Ehmedê Mistefa, Ehmedê Mihemed Selîm xelkê Endî werê bî. Gelek stranê wî jî çend helbestên wî jî min kirin awaz û stran û yê ku bandor û hevalekî me yê dî niha li Elmanyayê Fethullah Bavê Azad Dêrikî ewî jî gelek tişt me bi hev ra kirin, helbest nivîsîn, helbestê xweş û bihêz nivîsîn û yê ku bêhtir min stranê wî melodî kirin û me awaz lê dayîn rêzdar Zeredeşt Heybet, Zeredeştê Smaîl Heybet, mixabin û sed mixabin mirovekî endizyar ew jî gi niha sax biya, ew jî û kesê hevalê me yê ku niha dişopînin hêj ê niha xwedanê berhemên gelek mezin û xwedanên talinta bîn, pênivîsê wan xurt bîn taybet Zeredeşt helbet berî çend sala me li vir pirtûka wî Şepal Me pêşgotin jê re nivîsî, me berhemê wî, malbata wî dane hev. Me li vir derhênerek hevalê me hebû, me ji me re çêkir û me pirtûka wî li Swêd hate çapkirin lê mixabin negihaye destê me û mixabin yê ku derxistin jî ji bo hêjaye mirov bêje yê ku derxistin jî nav yê ku Der pêk anîn bi awayekî hunerî hemî nav hev xistibîn kedê wa wan dakiribîn nizanim navê kê danibîn şûna wan. Yanî ciyê mixabiniyek mezin e û lê dîsa jî ji ziwara ne dûr e. Ez bêhtir nabêjim ji ziwara ne dûr e ku kedê geleka bêxine yê xwe. Ez dikarim vê bêjim Zeredeşt tenê tiştek dî jî min te dirêj kir bibore. Zeredeşt gelek nerm bû. Yekemîn strana ku min çêkirî bi awazê xwe carekî bêje were bo me evîndara welat dakeve meydanê îro pir bike kar û xebat ey şepalê pir şîrînê bêje kurda ka felat tu gula baxê welatî. Her bijî yani ev helbesta wî bû nîza. Ez ya Zerdeşt bû hingî kelê ez girtim rastî di wan bîranîna de. Di va mesela de di aliyê hunerê we de ez gelekî diltenik im zû kel tê min. Ev salên destpêka sala heştiyê de nizanim 79ê de em hingî sûtar bûn. Ev helbesta wî min çê min bi awaz kir û jê wê va Zeredeşt gelek nerm bû min ra gelek gotin me digot got tu azad î tu tekstê çawa dixwazî helbestê di yekî ra yo yekî dane. Lê hevalê me Babê Xemo rehma Xwedê bi dilovaniya xwe hemiya şa bike ew gelek hişk bû di aliyê guhortina strana. Kerem ke ez naxwazim pir zêde bikim. Belê spas Nîzar bi rastî carna wilo yek dikeve axaftinê hin bîranîn tîn bîra wê û coşeke yekî digire hestê wî bêguman nema kare kontrol bike. Ez Nîzar bi navê xwe û navê te ez xêratinê bi hemî hevalên hêja dikim yê ku ji vir ser ji me re komentara dinivîsînin û silava dişînin. Xelkê te, xelkê te yê Koçera û Dêrka Hemkul te miqatenin Nîzar. Dirîs, Dirîs û Narîn û Evdalê hemî pesnê te didin dibê rojên kevin di munasebatên me yî netewî gelek Nîzar stranên hêja û xweş digotin taybet هێژا إدريس وا دبێژێ أتذكر الثمانينات من القرن الماضي عندما كان يغني نزار في المناسبات القومية وحفلات الأصدقاء كنا نطرب على صوته وموسيقاه العذبة. تزانێت تشتێک هات بیرا من نزار سەر مەسەلا خورستێ و مەسەلا نیڤساندنێ ئانژی نیڤساندنا هەلبەستێ دەما بۆ یەک لە جیەکی خوەش بێ. هەڤالکی me هەڤالکی میرۆرۆ بوو سیاسەتمەدار کامیرانی حاجۆ ji mir digot digo Abdulbakî Teyîroro Nerwêcê xurista Nerwêj bi rastî gelekî xweş e yanî dibêjim cinet hay belkî li va dera hingî çiyayê û newalên û avid û dehlin û hemî weko dibêjin demsalên salê di rojekê dibîne got ji mir digot digo erê tu çîroka dinivîsê ez bawer im pêşerojê tê bibe helbestvan ji ber cihê gotinê gelekî xweş e tê helbesta dinivîsîne. Baş e Nîzar pirsek di du ez ê bikim mesela piraniya stranê xwe tu dinivîsîne wek gotin û awazê wa jî tu li dar dixe. Dema ku tu helbesta stranê dinivîsîne wekî dî jî helbestek toreyî tu dinivîsîne. Ew cudabûn heye, cudabûnek kilo heye li cem te peyda dibe. Ev helbest ez ê binivîsînim ji bo fantasiya toreyî û ev helbest ez ê binivîsînim ji bo bibe stran. Tiştekî wiha cem te peyda dibe? Belê û gelek jî peyda dibe. Ew di helbest bêguman ya stranê jî helbest e lê bi awayekî rehet e ji bo wî guhdar yê lê guhdar dikin piçekî numa bê, rehet bê, ji bo wî zû tê bigihê. Helbesta dîtir ji bo wî xwendinê ye. Gelek cara wêneyên wêneyên hunerî tê de giran in. Gelek mesen mecaz di nav hundirê wê de peyda dibe. Wêneyê wê watedar in. Di yanî giraniyek di hundirê helbesta te kerem kirî wêjeyî de peyda ew dibe. Lê ya ya strana bêguman divê hinek ji wan tişta bêne guhortin sivik bibe. Wekî mînak ez bidim Çend hevalê me hene ku yê ku me ji wan re çêkirîn. Taybet vê dawiyê min gelek ji hunermendê dostê xwe û yê hêja û dengxweş Nohad Diyab min jê re çêkirin çendek. Bêguman melodiyê wî bi xwe ne awazê wî ne. Awazê wî jî bihêz in. Ji bo wê yekê ew gotin ku me jê re çêkirî gelek ji wan hinek wa amade bîn li cem min. Hinek gotinên giran bû. Me rabî ji bedêla wa di cîgirê wan de gotinên hinekî numa rehet me danîn. Ji bo wî ku bê têgihiştin, ji bo wî ku li guhdaran ne giran be. Ez dikarim wekî mînak vî jî bidime te. Klîpa xwe, klîpa xwe min ya Bîranîn me berî çend sala çêkir 2017 bû ez ne şaş bim. Bîranîn tê dibihorin bengî yê dîtina wê barên loman barên lomeyan bi zorê nizanim yanî tiştekî welê giran e bîra min nayê wextê bi xwendinê. Gelekan ji min pirsî gelo ev zimanê kurdî ye an na. Bêguman yê ku ku pirsa vê meseleyê dikirin ne zimanekî kurdî ye paqij devokên herêmî bi wan fêr bûne, fêrî tiştekî taybet bûne tim wan tişta bibihîzin yan jî tu behsa kanî û cûbar û wan tişta bike lê helbestek wiha bihêz bi watedar watedar. Tê nagihin yan zimanê wan ne di wê wê radeyê de ye ku bigihin wan wateyên hunderê wê wan wêneyên hunerî di hunderê wê de tê bigihin. Belê. Belê spas Nîzar ez hêvîdar mane tu hazir be tu ji me stranekê wilo tembûra xwe yî xweş tu ji me re lê xwe bistirê wê tiştekî hêja be. Gelek spas. Qey te zanî tembûra min li milê min de ye. Bêguman ma hunermend bê tembûr wê çi bike? Tu teknîkê min nîne ji bo deng xweş bike tenê Ez û tiştekî nator e, xweza ye. Ev stran min 2002 gotiye Subetê di CDya min ya ku 2005 min çêkirî di wê dê de heye. Ev jî li ser ser dayikê ye, ser xerîbiyê û dayikê ye, hêviyê vegerê. Nîzar ji kerema xwe re wek wa Nîzar. Belê. Nîzar ji kerema te re got vekere wilo paş bera min tembûra te bibîn an jî wilo her wek rehmetî Seîd Yûsif wilo ber bi sênga xwe ve dikire û tembûr pê baş be. Welahî tembûra min ez ê nîşa te bidim heger ku pişt re xuya nekir tembûra min sala 1999 berî 21 salê ji min re min ji Tirkiyê kiriye hî wek xwe ye. Gelek sazekî hêja ye. Pîranîna xweş e jî. Belê fermo. Çerxa dinê bi ger û dewre Şaxek li me da hevdîtin dûre Çerxa dinê bi ger û dewre Şaxek me da hevdîtin dûre Koçber kirin bayê reş zor e Koçber kirin bayê reş zor e Dinya li min felek û kûr e Dinya li min felek û kûr e. Dem mal min tê bîranînên te Rojên xweş bûn li hembêza te Sota Agir arişt dilê min Li min jane dilovaniya te. Şev tên bê xew çavên te hişyar. Roj meh sal tên ka çare neman. Şev tên bê xew çavên te hişyar. Roj meh sal çûn me çare neman. Tu demekê dayka dilovan. Ronya çavê dayka dilovan. Rojekê bê ku vegere wan. Rojekê bê ku vegere wan. Tu her bijî, tu her bijî, deng lê dinê be. Gelek spas ji bo tenê ez ê têbîniyekî bêjim. Ez vê sibê saet çar rabîme çûme kar. Neh saeta el kar mame û ez hatime û ez ê niha jî wera bim. Sibê dîsa saet çar radibim. Kerem ji bo kêmasîn hebin min biborin. Na kêmasî înşallah tune yê gelekî xweş bû. Tiştê wilo çend çanikin heval vay Ebdilxan bi rastî gelek pirsenên eger em li gor pirsê temaşevanan jî herin em ê heta sibe bimînin. Em ê bihêlin got ji vir stodyo tê here ji karê xwe. Em amade ne ji we re kerem kin. Ede baş her bijî. Wayê ki ji me re kek Ebdilxan Tildarî dibêje وعلى الطريقة الكوتشرية سري زافانو ماموستا عبد الباقي يا ريت تطلب منه أن يغني سري زافانو ئەگەر ئەو ستران دبالا تەلە بێ وەکی دژی مام دكتور محمود عباس دبێژێ يا ريت كاك نزار لو تقدم أول ما لحنته وغنيته من كلمات المرحوم زردشت كذكرى له تذكاره؟ آه. Merci دكتور Rastî belê kerem ke temam ke ez ê baxim. Ne min got bo bîranîna wî mirovê hêja Zeredeşt. Bawer bike her du camêr jî û kesê ku gelek ji wan ez nava dibînim hemî jî hêja ne û siyaneta wan cem me heye. Û Doktor Mehmûd em gelek şanaz bi xwe nivîsê wî rastî em nahêlin ji me biborê. Fe ji bo vê yekê ez ê jê re hewl bidim perçe kiçik bêjim çingî ew stran belkî ev 20 sal e jî min lê nedayî ser tembûrê. Belê wayê kek Beşîr Gedo jî wesfê te dide. Belê. Walayi nayê bîra min bawer bike. Bes sîfarê nexsiye doktor lêborîn. Can erê ez ê carek dî sozê didim ez bêjim yanî ez gelek Fêdkar bûm ji te, bibore min. Heyecan çê dibe de başe xem tune. Xêr te te gelek sirana ji ber vê şêşe. Ji ber vê em zû zû dev ji te bernadin. Nîzar dema got tu wek mirovekî helbestvan te helbestê dinivîsîne an te awazekî stranekî li dar dixe. Çi demê ye, çi wextî ew wek dibêjin ew îlham tê yekî. Kengî nîzara dijî pênûsa xwe û dest bi nivîsandina helbestê dike an jî awazekê saz dike. Fermo. Belê spas. Bê guman demek, çaxek taybet ji nivîsa helbestê re tune. Yanî yekê bêje te ez ê rabim werim û pê nivîsa xwe dest xwe bigirim û pela xwe bînim yan jî di vê dema teknîka heda ez ê telefona xwe rûpelekî vekim û tê de binivîsim ev tişt peyda nabe. Ev ne çîrok e yan jî serpêhatiyeke tu vê binivîsê. Çimkî helbest ne tiştek bi destê mirov e. Helbest bi gelek tişta va hêmanên wê hene ku pê va girêdayî ku bikaribe ser wan tişta bişopîne yan jî bi yekemîn di wekû berê digotin îlham bê guman ne îlhama ramana yekemîn yan jî vebereqandin fikra ewilî yanî ya destpêkê ku tê mirov li gorî wê fikrê tu dikarî wê wê ramanê wê vebereqandinê tu nûka bikevê di bikeve kar û xebatê û zehmetkêşiya û cefayê heta ku tu bikaribê têrmekî ji wê yan jî formekî ji wê tiştê re. Bêxê awayê formê û tu bikarê dêne pêşiya rûpela xwe de yan di kitêb di ewa xwe de. Ji bo vê yekê gelek heger ku kes hene vê meselê yanî wê va jî li vê meselê binêrin, wela ez ê îro rûnim vê saeta rûnim ji min bigerin belkî ez helbestekî binivîsim. Heger ku heger ku ramana yekemîn berçav be Te ji xwe re nîşan kiribe ew veverqandina yekemîn hatibe te, tu dikarî di hundirê xwe de bibe û bînin nav di paşhestê te, bêguman di nava hestan de tu bikarî bê bi wa bi rengekî bi bi wêne wekî berî me niha gotî bi awayekî hunerî bi awayekî endizyarî tu bikarî bê wê tiştê wê helbestê ava bike ne tiştekî tiştekî hema bi dest e. Ez ê rabim wek bîn awayê derbirîna wê hene yanî mobil wa wa bigihêne hev derbirîn yan jî bîna wê yan jî du penavekî de mecrayekî de tu bikaribê bimeşîne heta tu bigihînî forma dawî ya helbestê. Belê beşê dîtir ji pirsa te çi bî min Mesela musîqa, mesela awazê, tu kengî awazê dikare awazekê çê bike an stranekê berhev bîne. Yani ya aya pirsa te ya ser helbestê ez hêvî me ku min dabê xuyakirin. Tiştek dijî lê min dixwest bêjim me em tê de winda bîn ne mesele ye. Awaz awaz jî bêguman yanî awaz jî ne hema ji xwe va ye. Tê te ez ê rûnim wela awazekî çêkim. Divê ku mirov guhdar kiribe. Divê mirov bingehek di hundirê mirov de hebe. Car cara paşhestên te yan jî bêagahiya te te dehfînin. Te tiştin dîtine di hundirê te de hatine hatine di xezîneya hundirê te de hatine bicîkirin. Demek dirêj jê re divê belkî bi sala heta derkeve. Wekî mînak ez karim bibêjim min û bi xwe re derbas bûye. Yekî jinek gundiya me di salê 91 92ya de kurekî wî ew ê jî sînor derbas kirin û çû bakur. Li wir de jî heta îro jî hinek bêjin nizanim ew ê wî çi ye. Bêguman viya dayik bêguman dilşewatî ser kurik stran digotin. Jinî ji dengê wê xweş bî neviyê xwe Neviyê xwe pê di mehdikê de yan jî di landikê de dihejand. Ez jî pişt re çû stran digotin û ber mehdikê re girî dibarand. Hêstir dibarandin yan jî rondik dibarandin. Bi rastî bandorekî bandorekî dijwar û dijwar û bê hempa li ser min lehîst. Ez mame di bin wê bandorê de. Ne min got ez ê stranekî çêkim. Ne jî min danî ber çavê xwe ez bikarim helbestekî çêkim. Na. Lê Piştî ez hatime vê piştî ez hatime koçberiyê em keçone dervî welêt di dervî welêt sala 2000 û 2000 û ez zanim 2000ê bî yan not û niha wê demê ew ku ramana ku min hingî dîtî nûka penava xwe dît mecra xwe dît yan jî derkete holê ji min re got dayik dergoşê dihejîne strana ji bo wî dilorîne Hêstiran li ser wî dibarîne, janê dilê xwe dikewîne lawo, babê te rêncber e welat, zû va derketiye ji war. Û bêguman stranek vîdyo klîp e, di youtuba min de heye navê wê lawo e, yê ku bixwaze binivîse ser youtubê dikarî bibîne. Fe ji bo vê yekê bêguman ew ê li ser lawê xwe digot, min jî Kire qalibekî hunerî de awayekî dibê guman tiştan û bibîne çênabe eynî wê ne çîrok e yan jî ez bêm wek wê binivîsim. Ji bo vê yekê gelekî bêhnê wêneyên hunerî min avêtine nav da. Wêneyên bi rengekî zanistî min bi kar anî. Stran gelkî gelkî xweş e. Yanî ev jê mînak bî min da te, yanî stran tu nikarî wekî helbestê ez ê rûnim îro awazekî çêkim. Vê di hêndî vê ya telefona min de belkî ev jî nimeteke ji me re hatî. Karê rojane de car cara tiştin tên bîra min, cih de ez ê ew ê wê vekim û dengê xwe tomar bikim. Yanî le melodiyeke yan jî ew me gotî çirîska yekemîn e, ew vebiriqandina ku ji bo helbestê ye yan ji bo wêneyekî hunerî ye, em cida tomar dikin ji bo wê nêjbîrkirin. Belkî 50 stran û ew destpêkê wan vê ewê de hene, ez jî dema xwe dibînim ez ser dixebitim û pêk tînim. Kerem ke. Her bijî wala bi rastî ev jî tiştekî baş yani tê bala te yekser tê tomar dike diriya telefona xwe de mobayla xwe de tiştekî hêjayî. Nîzar can gelek hevalê me temaşevan li vir nivîsînin stranek Mihemed Şêxo ji te dixwazin. Xuyayê wa berî ana bihîstî got te stranê Mihemed Şêxo te got. Bi rastî ew pirsek ji pirsê min bû lê belê ez ê wa kek Hejar Botanî silav û rêz bo wî hevalkî me yê hêjayê. Dibêje xwezka kek Nîzar stranekê an jê ên hunermend nemir Mihemed Şêxo bi deng û deng Vayê Elî Nêrewî jî dibêje Mihemed Şêxo. Belê. Mihemed Şêxo bêguman ne hewce neyê pesnaye lê hunermendê ku min yê yekemîn ku li bandora xwe di ser min kirî Mihemed Şêxo ye bêguman. Û ez ê bêjim lê nayê wê watê ez teqlîda Mihemed Şêxo dikim ya dixwazim xwe li ber wî çêkim na. Ez ê nebim. Her kesek ji me yek e û hunermendek mezin e û bandorekî baş çêdiye û xizmeta netewa me kiriye û saeta wî xweş. Ez ê tiştî bêjim. Em ê strana derdan çi ez diljar kirim ey felek. Stranekî rastî giran e ya bê mamostayê me yê hunermend û helbestvan ew jî mamostayekî yê min ê ku min nedîtiye jî lê ez bi bandora wî de mame Mamosta Bêbihar. Berdan çi ez diljar kirim Oy felek. Êdî nikar ez bijmêrim. Baret xezan jê li min nebe Serda ji tê saran çûye Bom hene Bom hene Baret xezan jê li min nebe Serda ji pê saran çûye. Berdan çi ez diljar kirim ay felek Êdî nikarim ez bijmêrim bûn gelek Berdan çi ez diljar kirim a felek Êdî nikarim ez bijmêrim bûn gelek. Barê xêzanê jî li min hîn nebes. Serda ji pîsara çi ez bim henek, bim henek, bim henek. Wê tişt nebit parek ji çem qels bibe. Batı gemar dajol ser kom dibe. Lê qet gemar avê çeman nagirin. Axir dibe dajo gemar pak dibe. Pak dibe. Pak dibe. Zor vê bi min dûrî çiya bê war û jar. Lêbas û car naxwin ji goştê mirar. Zor vê bi min dûrî çiya bê war û jar. Lêbas û car naxwin ji goştê mirar. Zanê tu car nabim xulam ay felek. Tim bergerim razî me ez bê bihar, bê bihar, bê bihar. Cendê xeman wan dest li min dane. Pêşda bi lez ew tên bi meşngeh bire. Piştî ku ez mam bê bihar narevim. Dem bê bi cengê ez bikim wan ji hev, wan ji hev, wan ji hev. Tu her bijî deng li dinê bi Îzar can. Gelek spas. Gelek spas. Hêvî me ku me karîbê cî bîne. Belê kerem ke. Her bijî mixabin tiştek heye yanî ev bernamecê internetê StreamYard an jî gelekî alîkar ne alîkar mesela awazê û stranê taybet got tebeqa bilind tê tu bistrê gelekî deng nexweş tê. Bes dîsa jî ew şêweyê te yî wilo nermî, xweşî, hêdî ew ez bawerim baş î ji bo vê programa me. Gelek spas. Te moralê min hinek anî xweş bo dengê ger. Baş li hevdû digince. Bibore ez pirsa xwe ji bîr neke. Ez dibêjim ber çavê min ket hineka ku ya guha deyne. Nizanim ya guha yek carê nabe. Wisa çêtir e her du deng hev re tên. Bira te anî bîra me ew kek Idrîs Umer got got bela sima'a deyne ya berguhka deyne wek ya got ez datînim ana. Divê zanê nîza ji ber pêşeroja me ana behsa wê jî bikin program kî te wê li dar keve. Divê hayê te jî hebe. Mesela dengê te jî û awaza tembûra te divê her du jî li hevdu biguncin da ku karibin xweş programê bixemilînin. Divê te ev meselê va alavên em bêjin teknîkî tu ji xwe peyda bike di pêşerojê de gelkî baş be. Belê. Pirsek me bala min kişand Nîzar, min derbarê stranê yanî îro ro te vê şêweyê hate xwe bi vî alî girtiye. Lê belê herêma we tijî kultur û folklor û kelepora kurdî ye. Bawer im kek Ebdilxan jî got çima kek Nîzar dûrî keleporê û folklorê ketiye. Yanî kesên dengbêjê li herêma we hemî stranê Mihemed Arifê Cizrawî dibêjin, Îsa Berwarî dibêjin, Tehsîn Taha. Te tiştekî wilo bala te ketiye ji bilî mamoste yani hunermendê nemir Mihemed Şêxo bi alî wî ya çûye alî başûr. Ew di belê di ji berî nifşê Mihemed Arif yan jî Îsa Berwarî wan Heso Cizrawî rehma Xwedê wa be dengê wan xweş bêguman ewa xezîne ji me re hiştine. Lê mixabin di destpêkê de Di civatê wan gundiya de li mala me jî gelek civatê gundiya çêdibî rehmetî Silokoro, Feqe Reşîd, Mala Xelîl, evê ku Sereylok û Heyran û ew digotin û bê guman mala Guîd jî di gund de bûyî zirnevan û deholvan û rehmetiyê Elî bi xwe, rehmetiyê Elî Guîda, Eliyê Misêlîx, çîrokên efsaneyên destaneyên kurdî yên bi hêz wekî Rosemê Zal, Feyrûşa wan digotin. Bi rastî niha nemaye mixabin, mixabin, mixabin nemane. Ber wê em neketine bin bandora. Çiqa min dît wan civata de rabûyme jî lê ez neketim bin bandorê de. Nizanim ji destpêka xwe çavê min li tiştekî nû bû. Tiştekî nû tim bidim. Nizanim huner wiha fêm kiribû belkî hêj wekî bîj terayana înokê xwe va me berê xwe dabû tiştên nû û tiştekî nû biafirînim. Tim afirandin ne yanî berçêkirin yan jî stranên gelêrî û dibêjim jî di awayekî dî de yanî wek min gotî ji win nifşî kevintir hene yanî stranên botanî yên ku heta niho jî min got xwedê gelek gotina min tê nagihe rastî wêneyên tiştên seyr wêneyên matmayî tê de hene pîvanên giran çîrok in dibine roman dibine destan in rastî gelek ji wan Bija min ez neketim bandora wan da mixabin. Nizanim yan tênagihiştim ka çi mesele bû. Tiştek dî di ez dibêjim jî yanî hene yê ku goyê xwe bidine wan. Hene yê ku bi wan bi rêva jî bibin ê bimînin. Di hunerê dinyayê de, di wêjeya dinyayî de tim şaxin hene, corin hene, rênin hene hinek wan Dipesinînin û pişta xwe didinê û pêş de dibin. Ez dibêjim ew hunerê me yê dewlemend yê ku zimanê me hiştî, dîroka me hiştî, her tiştê me heta niho hiştî, bêguman rêz û mirov ji xwe jê re ditewîne, bi dengê bi ked û dengê wan hunermenda, wan efsane destanbêjan. Ji bo vê yekê Ez dibêm ew cihekî wê taybet cihê rêzî heye ez nikarime wî barî hilgirim min nikariye jî heta ku stranên govendî yê ku sivik jî yên herêma me min nikariye ez têkil filiklor bibim ez goya xwe dimê jê hez dikim û rêzê jî dimê lê ez nikarime bêjim Illa stranekî bêguman sivik be yan jî rehet be, nûma be, mirov bikaribe tê de ew bike. Ve ji berê min tim nûjeniyê yanî yekemîn ew niha wekû doktor jî behs kirî, Doktor Mehmûd berê me dayê ew strana yekemîn ya Zerdeşt min awazek çêkir wê destpêkê de. Belkî awaza min hevalê min gerek nedikirin got te wekî stranekê nîzîkî stranekî diye ne xem bû yanî. Dîsa yanî wê destpêka xwe min berê xwe da nûjeniyê. Ji bo weke tembûrê de jî gelkî pêş neketim. Yanî so hefqa, so heft sal, so heyt sal ne ez bûme tembîrvanekî, tembûrvanekî xurt. Na. Lê ez dibêjim û ez lê didim. Kerem ke ez naxwazim gelkî dirêj bikim. Belê. Dizane Nîzar can, yani ti serdema em bêjin Ev kesê me yê nifşên di temenê te de wek Azad Feqa, Cemal Feqa, Sadûn yanî ew dengbêjê ku ji wê herêma Dêrka Hemko derketin tu di nifşê wa de yê. Çima wa gelek berê xwe da folklor û stran û lawik û ev em bêjin mewalên kurdî lê tu te berê xwe da strana kurdî. Belê di Ew dikarim ji te re mînakî bidim ew jî wek dê ew camêra di belkî çiqa rehmetiyê bavê min wek min gotî di civatê we û nava xelkê de û rispiyekî yê yê civata civata herêmê bî yanî kesayetî xuya bî û li civata wî li civata koçkê di odê hemî li odê oda mala paşê Çêdibî em tim nav dabîn. Lê nizanim çima neket min bandorê de. Ji bo vê yekê stranên evê ku mala camêrê te behsa Azad kir û te behsa nizanim kî ji wan avê dîtir bû ji mala Feqe te behsa wan kir. Ew di belkî di malbatê wan de tiştek wisa vî hunerê heb, vî vî qalibî hezkirinek hebî û di xwe dorê daniyê ku ya dijî kêfîn, hiş kêfê û govendê û şahiya dikirin. Ev jî heye yanî ser mînê ser kes û hest biborin. Hestên wî yan jî dîtinê wî ji van strana re xweşiya wî çi ye li gorî stayla wî ye, gorî ne stayla wî ye. Meselen Azad dest pê kir belkî niha dengê me jî dikê silavê min jî re hene. Azad dua bêhtir berê xwe dayê berê xwe da daweta. Yanî stranên daweta. Yê min berê xwe nedaye dawetê. Yan jî em bêjin stranbêjek dîtir di herêmê de gelekî dihebin û li pêşberî wê jî hunermendên aferîn li mintîqa Dêrikê li herêma Dêrikê hene. Meselen em çendek hebûn me stranên stranên guhdanên stranên netewê, stranên ji bo şoreşê, stranên ser pêşmerga, ser şervana, ser şehîda me çêdikirin. Bes ev camêrên dî nêzîk vê jî nebûne yanî. Ila stranek yani taybet çênekirine ser vê. Yani me xwe dît bêhtir em girêdayî girêdayî wek dibêjin erkeke li ser milê me erkê dozê, erkê netewê em bêhtir pê hatine girêdan. Meselen di wan helbestê me de, di wan stranê me de gelek gelek beşek mezin mezin jê beşê netewê ye. Beşê wek min niha behsa wan kirî şehîd û nizanim kî ye. Divê mirov van jî girêdayî be, vî derdê miletê xwe êş û janê wî jî va girêdayî be. Bes ewan camê re yê wan govend û şahî û kêf bûn yanî. Belê ez naxwazim bêjim teban yê hinek dixwazin xwe pê xwedî jî bikin ez ne behsa wan dikim camê re na ji bo kes şaş fêm neke. Hunerek heye xwe pê xwedîkirin e, hunerek heye ya ku tu guhê xwe bidî. Meselen em bêjin nifşên Mihemed Şêx û Seîd Yûsif wa. Seîd Yûsif stranê sivik digotin, diafiran, kaniyek bû rastî. Mihemed Şêxo rewşa wî ya aborî û mercê ku tê re derbas kirî qet neda ber çavê xwe hunera xwe bêxte xizmeta xerciya mala xwe de. Hûn zanin rewşa wî çawa bû. Fe ji bo vê yekê hinek du beşên ji hev cuda ne. Mesela ez dixwazim bi sê nava jî bêjim bibore eger min ser te zêde kir. Di di herêma me de kesên afirîn ku strana diafirên rastî ji tiştê nû çêdikin yek jê Nûhat. Nûhat jî yek ji wa ye ku hevalekî me çêdike û Ednan dibêjinê Babê Hicûr Swîsre dûnê ew jî gelek melodî û stranê xweş hunermenda yê wî gotine û yê wek gelek nav hene ez naxwazim bêjim û Şevger Şevger niha li Kurdistanê dirûne Şevger Havik. Şevger Havik. Tu got Şevger Havik. Nexêr na. Şevgerek dî heye rast e. Şevger Mîrza, Şevger Mîrza. Gelek stranê wî jî hunermenda gotine û niha jî hê berdewam e. Lê camêr eşkere dibêje ez ji bo wî xwedîkirina xwe û ji bo wî hem xizmeta hunera kurdî dike û hem jî ji bo wî xwedîkirina xwe dike. Yanî em û hinekî van beşê he ji hev dûr in. Kerem kir. Belê. Spas kek. Ez gelekî dirêj dikim bavê Xemlaka azadiya xwe bi sîro ro di program ji te re yî. Tu îro mêvan e. Tengî tu bû ja xwediyê programa xwe tu wê çaxê dikare mêvanê xwe kontrol bike. Gelek spas. Hêvî me ku temaşevan ji me razî bin. Ez jî hêvîdar im na belê gelek zanyariyên xweş û taybet û têvil henin li bal te bêguman balkêş in. Em ê werin ser berhemê te yê nivîsandinê Nîzar Can pênc pertûkê te îro ro derketinin. Eger em min navê wan xwend di pêşgotinê de ez bawer im tu jî ana kare li ser yeka yeka wilo bi kurtî li ser wan biaxive. Û pirsa min ew e, yanî wexta yek hel pirtûka te ya yekemîn rajeyê û helbestê te bixwîne ku sala salên kevin derketiye û îro ro 2021 pirtûka te derketiye. Gelo wê çiqa çi cudabûnê di navbera helbesta pirtûka yekem bibîne û pirtûka pêncemîn bibîne? Ev pîvana he pîvan dimîne ser kesê xwêner. Kesê ku dixwîne, kesê ku ji wêjeyê tê bigihe, hezkiriyên wêjeyê bê, bi çavekî wêjeyî li mijarê binê, li mesela helbestê binêrê, ê bikaribe bipî, pîvan bike. Mesela ez bi xwe dibêjim, car cara ez bi xwe jî lê vedigerim. Gelek helbestên balkêş û xweş pirtûka min ya yekemîn de hene. Gelek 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 teban ew bi xwe ne gelek in 29 helbestê de hene lê çendek hene. Di do sê ku min gelkî gelkî digirin û ditêşînin bîranînên xwe de. Di meselen wek dî pirtûka duyemîn de pirtûka duyemîn de ew jî gelek mijarên balkêş tê de hene. Hinek jê bihêz in, hinek jê belkî ne di wê astê de Kare ka ka be wa pêş me bike. Ez ê niha belê. Ev pirtûka rêwiyê xewna efsûnî wisa dixwe yê? Belê, belê xweş. Rêwiyê xewna efsûnî ev tabloyê wê min bi rengên zeytê don çêkirine sala 2003 Te bi xwe dîzayn kir yanî. Min bi xwe çêkir belê ser serhildana Qamişlo serhildana 2004 a 12 Adarê me çêkir. Ev çapa duyemîn e bêguman derhênerê wê jî mamosta Îdrîs Omer e ewî derhêner kir. Derxist û wek dîtir jî berga wê ya ew destpêkê jî Edrîs ew çêkiribî lê eva duyemîn rêzdar Mehmûd Unwer, Mehmed Unver, li vir cem min dimîne nivîskarekî baş e. Pirtûkê wî li Amerîka jî çend pirtûk nivîsîn li Amerîka jî bi zimanê îngilîzî hatine der. Ev ya yekê bî 2008 û sala borî çapa duyemîn derket. Ev kedera min, kedera pirtûka kedera min Çapxaneya Kurdistan li Hewlêrê 2016 kedera min e beşek jê evîniye û beşek jê lê mixabin di van pirtûkê min ya ya evê da jî gotinên ferheng me jê re çêkir, gotinekî piştîn welê li hinaka giran bin me jê re danî. Di vir de mixabin me çênekir mamostayê me yê hêja rexne kirin ku me wekî Cankurd wekû mamosta Heyder jî ez ne şaş bim behs kirin ku gerek hebiya. Wek 2016 min li Kurdistanê çap kir li Hewlêrê. Ev pirtûka duyemîn e. Û ew kedera min ava dî jî kêferata paytextê kûr. Ev jî kêferata paytextê kûr ev jî li ser rewşa sîstema ku li welatê me ku kêferat çawa kêferata mirinê çawa kûr dibe paytext û û kêferatê dike. Ev jî min ew kedera me li Hewlêrê hatine çapkirin. Derhênerê wê. Bigorî Nîzar yani hin helbestên wilo ku tu rexna vê sîstema ku îro li Kurdistana Rojava çêbûyî tu rexn dike di rêya helbestê xwe de. A çawa? Gelek gelek. Gelek ez niha ji te re yekî bixwînim. Pirsgirêk tune. Ji xwe mesela min çi ye rêzdar birêz. Mesele çi ye ginî vê pirtûkê min belkî bêhtir meselê girêdana bi netewê û bi dozê ve ye. Bêguman bi wê tiştê ve girêdayîne. Lewma hinekî bargiraniyeke belkî rexne jî têne me. Çima tu bêhtir ser evînê nasekinî. Ve ev jî li me li wir çêkir. Û û ya par ev derhê ev qapa he jî bi rêzdar Mehmûd Uner çêkir ez ne şabê derhênerê wê jî rêzdar Elî Cafer e. Û yê ku li wan vegeriyayî yê ku lê vegerê vê yê ku lê vegerê aliyê rêzimanî mamosta Can Kurd. Û yê ev mamosta Heyder Umer vê dawiyê ji min re lê vegeriya aliyê rêzimanî. Û eva dî jî mamosta Konê Reş hinekî sera derbas bî û pêşgotin jî wî nivîsiye. Eva dî pêşgotina wê babê Yezdo Xelîlê Mihemed Selîm birayê şehîd gavê me behs kirî. Eva dî ev jî derhênerê wê birêz Edrîs Omer e. Edrîs Omer ji me re dergê mala wî ava gelek em barê giraniyê lê dikin rastî. Û lê bergê wê û çêkirina berg rêzdar Mihemed Enwer hevalê min yê ku li vir ewî çêkirin. Navê wê jî Bêdengiya Şevê ye. Gelek helbest tê de hene, 180 rûpel in bêguman. Ev jî mamosta Heyder lê vegeriyaye ji bo wî zana be yanî. Ev cihê ji min re cihê şanaziyê ye yanî. Aliyê rê zimanî. Û ji xwe herî ya baş vê êvarê kêfa min hatiye. Vê êvarê pirtûka min berî saet şeş kêm deh deqe giha min. Pirtûka min ya pênca ye. Navê wê Hêlîna Xewnan. Mamosta Cankurd lê vegeriyaye. Û bergê dîsa derhênerê wê rêzdar Edrîs Omer e. Û bergê wê jî hevalê min dîsa Mihemed Unwer mamostayek hêja ye. Em wî jî diwesînin. Ewî ji me re çêkir. Ji bo agahiyê mamoste Cankur ji min re got hêlîn li devera Efrînê ango hêk e. Bêjin hêk. Got hêk vêca ji bo zanistiyê yanî hêlîn mana ta wê hêlîn e. Hêlîn e belê iş. Belê iş e bêguman. Û ev in her pênc in. Bijî. Zanê berî ez ji te bixwazim got helbesteke ji me re bixwîne. Nîzar Can mirovek heye bi navê Rêzgar Hiso. Dibê gelo pirtûkên mamoste Nîzar li Kurdistana Bakur peyda dibin? Wayê gelo pirtûkên hunermendê hêja Nîzar Yûsif li Bakur tê dîtin? Gelek gelek ev ê pirsê ji xwe xemeke ji min re rastî. Mala wî ava bîra min anî. Berî çendekî min Kurdistanê hiştin ji bo em bişînin Bakurê Kurdistanê. Başûrê Kurdistanê hêj her hêjmarek 60 hene. Ji bo şandinê mixabin ev çar sal derbas bî min nikariye bişîne. Ji bo rewşên sînor û wan tişta gelek ser Efrînê wan tê de hene, Kobaniyê wan. Ji bo vê yekê me Ji berî çend rojekî min ji mamostayê me yê hêja Luqman Polat re min jê xwest min got navê çend yê ku pirtûka difiroşin, pirtûkxaneyê ku pirtûka difiroşin ji min re çar pêncek şandin. Min divê ez ji vê van roja pirtûka dî jî hat ez ê ku bişînim Stenbolê jî û Wanê jî û Diyarbekir û Mêrdîn. Navê her çara ji min re hatiye. Mixabin em wan nas nakin, telîfonê wan jî rexme nînin û û dema min jî nîne. Dema min pirsgirêkek mezin e min ji te re şîrove kiriye, min daye xuya kirin. Yanî ez şixulê rojane dikim, barê min gelkî giran e, malbat e û nivîs e û huner e û tu zanî yanî. Belê. Niha tune ye, ji bo zanibê niha tune ne lê niha gerek heyîvek dî kêmî heyîvê ez bigihînim Kurdistan Bakurê bigihînim Bakur. Belê. Belê, de ka helbesteke ji me û temaşevanan wilo tu bixwîne bi dengê xwe yî nazenîn wê gelkî xweş be. Te tiştek ji min re te ji min xwest ez ê mecbûr im ewa te pêk bînim. De wela xwezka. Ez ê wê pêk bînim ji te re. Ew helbest gelek helbest hene lê ew ê bi min çend cara xwendiye rastî. Ez ê dîsa bixwînim. Ez ê dîsa bixwînim ji bo ku rewşa me, rewşa welêt û rewşa koçbera hemiyê tîne ziman. Belê. Eger muzîkekî we nîne hîn ji me re Wallahi cem me tune cem te hebe ne baş. Na, ez nikarim tamborê jî bidim wê jî. Tamam, mara wa ba. Navê wê Penceşêriya peykeran. Pirsa pirsa refa min nekin. Ez ji firokên kêşewendayî me. Ez ji firokên kêşxwendayî me. Ji welatê penceşêriya peykeran penc lê vedayê. Welatiyê dûrpêçkirinê cûtî Welatiyê dûrpêçkirinê cûtî bi tora dîliyê can mijandî. Ji lîsê bahozan talan kirî. Ji ezmanên fir û rêsandin, ji gîregîrê bêçare bûyîn, pergala min elan e lo. Ez ji hewêletên ruxandin lê erzan im, kunojan quletênên xwînê lê vekirin. Goristan li kavlên wî, goristan li kavlên wî lavijan dixwînin. Koçerê Bihar ji kozên wî reviyayî û kund li ser konê şînê dirêsin. Ji qadên kesên dilsoz mêtin û saxlem jê firar bûyîn. Ji qadên kesên dilsoz mêtin û saxlem jê ferar bûyîn. Ji dilopkirina darbestên bênavan Feryadên lehengan in li dûv tavê. Ji tixwîbê ku bira bi bazervanî li hev xurandin. Ez bûme hevîrê bi hêstirên dayikê tirşbûyî û li ser sêla sitemê ji keva tême pijandin. Pirsa min nekin lo. Ez ji warê derewa me. Yê ku rastiyê xwe tê de bi dar ve kirî û virê jê re lîlandî. Yê ku kêr di birînê de wenda û stirî tê de xuyayî. Ji civatên ken tê da qedexe û dengên gîr, dengên girî ezmanên wî xemilandin. Ji civatên ken tê da qedexe û dengê girî ezmanên wî xemilandin. Çavên di leylanê de kore bûyn, guhên di gurmînê û gîregîrê de ker, dest û pê bi stiriyan girêdayîn, ezmanên lal û behitî, kepiyên xetimî, bêvilên xetimî ji jiyana daristanan wirdatir e, na ne wisa ye lo, zindana vekirî ye, her tiştê de qedexe ye, bîranîn, bînandin, bihîstin, bihinkirin, axaftin, destpêlandin, tenê, tenê peyker bi sehwin, bi ruxandina, bi ruxandinên wara hestên mirî deng vedidin. Tu her bijî, tu her bijî û dengê te li dinê be. Nîzar can te bala min kişand ser du tişta dema ku te behsa berhemên xwe kir, pertûkê xwe kir. Yek jê ji te xwestinên ku çima tu her pertûkekê xwe de tu çap dikî tu ferhengê li dawî nadeyne. Gelo gew gotinên te zehmet in ji xelkên dîtir li herêmên dîtir an jî tu gotinên xwecihî yanî yê mehellî tu bi kar tînî ji ber vî hawî ew ji te xwestine? Aha, ev gelek baş bû, balkêş bû rastî. Mesela niha niha me di vir de me got çi? Min sê gotin gotin gotinên herêmî ne, bes gotinên kevnar in. Yê resen in, peyvên resen in. Belê. Kevnên resen in. Mesela ê bêjin henêfiya avê. Gelek herêm hene dibêjin avrêj. Ê avrêj tu dikarî ji çeydan jî avê birêjî, tu dikarî ji tenekekî jî avê birêjî. Lê ya ku resen û durist kevnara bi kar anî navê wê quletên e. Quletên. Navê wê quletên e. Belê? Belkî quletên gotinek bi erebî ye, behsa hecê û mecê wa diber quleteyn. Na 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 qulet heger ereba min nêtê behsa quletênê kirî bes kurdên me herêma me ya Botan û ew pîrekal pîre yê ku jiyan dîtin dinya dîtin gorî dema xwe hemî jî dibêjin quletên. Yanî quletên duristtir e ji avrêjê. Me kar aniye tê de. Meselen min got dibêje Ez bûme hevîrê, wêneyek xweş e, ez bûme hevîrê bi hêstirên dayîkê tirş bûyî. Hevîrê ku bi hêstirên dayîkê tirş bûyî li ser sêla sitemê ha tême pehtin, tême pehtin. Mesela min got tême pijandin niho. Çima? Pehtin herêmî ye. Botan tê bi kar anî, ew jî pijandin e. Ez ê te nan peht, te nan Pijand. Yanî pehtin û pijandin. Mesela ev tê de hebûn lê mixabin min tê de ferheng çênekiribî. Ji ber ku vê dawiyê di vê de ferhenga wê dawiyê ye jî û di bin de jî bin hamişa de jî me kar anîne. Gelek kes hene ku kesê bixwîne li perçeyên Kurdistanê yê dîtir ji bo zimanê kurdî dewlemend e. Bi van gotinê he jî bi kar bînin. Sibê ji bo ferhenga re jî geregî çêbe ji bo bixine di ferhengê xwe de. Ji xwe me bi rastî me tiştek heye ev ne cihê wê ye belkî ez dema werê kurt sera her biborim. Di Zimanê kurdî zimanekî ez tim dibêjim berî niha ji min gotiye ge mirov lêkolînê baş bê bê komîte ku lêkolînê zimanê kurdî û nava van zarava û devokên Kurdistanê hemiyê de bigere belkî ziman wekî wî dewlemend jî dinyayê de tune be. Yanî her her çi zaravan ji wa ziman in taybet in rastî. Ji bo vê yekê gereke ziman hemî bigihine hev. Taybet herêma Botan kesê ku bandor û bandorê çanda tirka û ereban û yanî dagirkeran ser wan nebûyî zimanê wan paqij û zelal maye heta astekî. Bêguman niha ne wekî berî deh sala ye. Berî deh salan ne wekî 43 sala bî. Ji bo vê yekê hingî çend salê nû dibe ziman gotinên erebî, hevokên ereba yên tirka yên yêdî dikevine nava zimanê me de. Ji bo vê yekê gerek e em bijin ev gotinên me yên heta ku herêmî jî bin bikevine di nava van tişta de û bikevin nava ferhenga de û pê bêne karanîn herêmê dî. Û ya dibê mamosta bavê ez ê tiştek dî bêjim. Belkî eger wextê we paşê ez ê vê bêjim. Kazib sersibehiyê lê dide. Kazib. Yanî berî demakê min ser Facebookê nivîsî me got meselen demên sibehê yê yê sibehê hene. Stêra sibehê elende û piştî wê ser demin dîtin. Ew deme gel belê Ne hingûr e, hingûr. Aha, ne, nizanim belkî hebe ez wê nizanibim. Tişta me li herêma me tê bikaranîn. Herêma me jî herêma koçeran e. Em dibêjin nêv nêv herêmên Kurdistanê de herêmê koçera ku herêmê Botanê derên asê yê ku me berî niha gotî bandora çanda dijmin ser nebûyî û herêma Hewreman nava gorana de hewrê Hewreman ya asê di nava çiyawan de kultur û çandek û zimanek paqij û dewlemend heye di hemî tişta de. Botan jî eynê wê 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 meselê ye. Ji bo vê yekê di me got min Facebookê de belav kir mamostayekî me hêja li Kurdistanê dirûne got bi soranî meselen me got elend û piştra wê kuzîr yan hinê jî bêjin kuzûr. Wextê destpêka pişek ronahî li rojhilatê çêdibe heger ewrin hebin welê ewrin sorekî hindik wek kizirî wek kiziriyê bêjinê wê kuzîr yan jî kuzûr. Vêca kabirayek ji min re li başûrê Kurdistanê got nava Sora de nizanim nava kî ji wan ewa de got bêjin vizûr. Vêca şona ka bînin vê tînin kar anî heke ez ne şaş bim ha. Meselen vir mînak dije dibêjim kazib Piştî wê kazib tê. Hêj ew merhela wê zelalî çêdibe. Bêhtir zelalî çêdibe bêjinê kazib e. Yekî zarê herê bajêr yan jî herê gundîtiya xwe biqedîne bêjî ew tê vê kuzîrê herê ku. Yanî vê sibaha zû hêj hêj zelal nebîye baş tê vê kuzîrê ku de herî. Fe ev ji bo vê yekê carê mamosta Konê Reş wextê min jê re şandî got gotinên herêmî tê de ne ez wateyê wan gelek ji wan wateyan tê nagihim min lêkolîn ser nekirin min got ne mesele ye. Vêca ji bo vê yekê giring e pêwîst e ferheng di hundirê wê de hene û ji bo kesê bixwîne pê bigihe. Ez gelekî dirêj dikim ez bawer im. Xemnak tu azadî. Bi rastî baş jî yanî yekser va sînonîma jêr bê sînonîm ez bawer belkî bi almanî jî sînonîm e. Bi nerwîcî sînonîm yanî ew gotin yek wate lê belê li her herêmekê bi rengekî tê gotin. Ev bêguman em wek Kurd dewlemend in di vê meselê de. Mamosta Can gelek helbestvan te çopînin xwişka Doktora Şanaz Yûsif, Mizgîn Hesko gelek gotinê te dibihîzin hayê tişte hebe ku mesela helbestê te hayê te û rexne wek got bêjin rewşa wê got çawa tînî ziman gerek hayê wa hesabê wa jî bike. Belê belê ser çava. Tiştek dê bala min te kişand Nîzar can. Yani dema ku ana em pênûsa nû cerê rojnama pênûsa nû em belav dikin. Ez bi xwe berpirsê wê min dema ku helbestek ji mir tê ez destê xwe nad nikarim destê xwe bidim helbestê. Her wer heger tîpek ji gotinekê kêm e an jî yanî bi xwe wek rêziman rêziman di helbestê de yê helbestvan azad e. Yani te bala min kişand du cara te got mamoste Heyder Omer û Can Kurd li pirtûka min li rêzimaniya wê vegeriyanin. Ev wilo bala min kişand tu carî min ev nebihîstî. Bi çi rengî rêzimaniya helbestvanekî an berhevokek helbesta hatiye serrastkirin? Dikare vê ji min bibêje? Belê belê ser çava. Niha em hemî mirov in. Her yek ji me şaşî û kêmasî pir re derdikevin. Kes ji vê xilas nabe. Tu kes jê xilas nabe. Ji wê derbas bibe aliyê ziman. Zimanê me jî me li tu dibistana zimanê kurdî nexwendiye. Hemî karekî ji cem xwe. Me wek bijin bi halê xwe, bi keda xwe, bi zehmetkêşiya xwe û cefa xwe em fêrî zimanê kurdî bîne. Fe hinek camêrên wek mamosta Heyder sal û zemana ve sal û demên dirêj va lêkolîna dike. Ser zimanê kurdî û rexne dike. Mamosta Can Kurd jî wek ku ji min re gotî ji 74 a pê ve. Dixebite û kar dike belkî ji berî wê jî. Em her du nas dikin. Têkiliyê me bi her du ne, her du jî zimanê kurdî de xurt in. Ji bo vê yekê mamoste Heyder hem jî aliyê rexneyî. Min ji bo rêzimanî çawa yanî lê vegere. Gelo kêmasî min hebe ji me re bêje. Ev mîne navbera navbera mirov û wan kesê ku li pirtûkê vegeriyayî lê vegeriyayî Çi dibînî? Kêmasiya dibînî. Hinek hinek lêveger dibêjin kêmasiyê te filan derê re ev in. Ez dikarim vê hevoka he yan jî vê wêneyê he serrast bikim, biqulbînim yan jî gotinek ji peyvek ji berî peyva dî. Hinek hene ji te re ser re dibihorin kêmasiyê ku te eye kiriye a bê hemdê te iyek bûye ê. Yanî di vê awayî de Çiqa mirov dibîne kêmasî xilas nabe. A mesela ya dawiyê eva he piştî mamoste Cankur ya niha hanî hêrîna xewnan mamoste Cankur ji min re lê vegeriya piştî wî sê carê dî jî ez lê vegeriyam. Her carekî me kêmasî dîtin. Yanî çend car niha jî ez lê vegerim 100% kêmasiyê peyda bibin. Pirtûka bê kêmasî belkî rewşek awarte be, istisnaî be, awarte be. Nexwe wek dîtir şaşiyên zimanî di hemî de re de hene. Lê lê lêveger wek min ji te re gotîn nayê ji te re helbestekî nû nanivîse. Nanivîse. Belê, kerem kir. Belê, tişta ez zanim mamoste can yanî helbestvan yanî gelkî azad e bi ku bi ziman bilîze û wekî dê hevoka bi kurdî tê gotin wek rêzimanî ew karê li bingê hev xe li gor avakirina wê helbestê. Ji ber vî hayê min got ti carê rêzimanî nakeve mesela helbestê de ji ber helbestvan azad e. Bes bê guman yanî carna ez jî wexta li helbesta vedigerim tîpek bi şaş hatî di navbera i û i an jî û û i hatiye Bikaranîn ez wê ser rast dikim lê belê wek naveroka helbestê yek nikare zivana wê pê bilîze yanî belkî bi helbestvan xweş be ew hevok tê gotin bes wek me wexta ez rexnekê lê binerim bi rêzimanî gelkî ji min zehmet e wê ser rast bikim. Kerem bikin. Spas. Li vir de tiştek heye. Niha heya herî hêmanek ji wayê ye helbestê ziman e. Meselê rêzimanî ye. Helbest ne çîrok e wan me gotî Naveroka wê hemê werin naverokê çî boyerek çêbûye tu jî zanî ez jî zanim lê ez ê werim awayekî wêjeyî bêxime bêxime çîrok. Helbest di gelek hêmanê wê ku min got aza awaz e, rêziman e, çi dibêjinê guvaştin û pijiqandin û nizanim çi û û endizyariyek taybet ji bo avakirina formê wê tu denê xwe tu xilas bikî. Fe ji bo vê yekê wextê mamostayê me yê rexnevan li pirtûkê vedigerin aliyê rêzimanî vedigerin belkî mirov gotinek gotinek mêk nê nêr kiriye belkî me kiriye ya dema borî ne ya dema ku werê dema ku niha em tê de. Fe ji bo vê yekê nekê ji me re wêneyên helbesta nivîsin têxine tê de na. Lê belkî Belkî ka dostek, hevalek wek min gotî pirtûka xwe ji mirov re bişîne, ser min re derbas bûye, min gelek pirtûk ez lê vegeriya me. Belkî ne ez ne di wê astê de me asta ziman. Lê min gelek şaşî û kêmasî dîtin, ez bi wan re ketime têkiliyê. Sê yan çar pirtûk ez lê vegeriya me. Bes ez nava nabêjim ji bo ku nê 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 şaş nê fêmkirin. Di hinek helbest belkî ne helbest e jî. Bawer bike gelek helbest belkî ne helbest. Belkî pirtûkê min de jî peyda bibin yanî. Ez ne gunehê ji xeyrî ji bilî xwe têxime tê de wa gunehkar dikim yan jî ji asta wan têxim. Yanî helbest barekî giran e. Helbest vê vê bi wêneyan, wêneyê hunerî fen huner e. Yanî hunerekî taybet e. Ji bo yekê wêneyên hunerî Divê tê de cî bigirin, watedar cî bigirin û mecaz û nizanim çi her tişt gotinekî cihê gotina dî divê her xwênerek her xwênerek te xwend min xwend ev helbesta he ev helbesta he tê bi rengekî hinek wêne tê bigihê û ez ê rengekî dî li wêneyan tê bigihim. Bi şêweyekê dî ev dibêjin wê şemitandin yan jî ziyah yan jî tiştê yanî di helbestê de taybetmendiyê wê gelek tiştê wê hene, hêmanê wê hene wek me gotî ne mîna tiştê dî dirin. Barê helbestê bare giran e ne hema wê çar gotinê kurdî em li hev sar kin. Belkî tiştê me jî kêmasî peyda dibin lê Mixabin tiştê wisa zehf in. Kerem ke belkî min dirêj dîsa dirêj kir. Spas Nîzar can. Bes xwişka me Şanaz Yusuf dibêje hingur rojavabûn e. Rojavabûn e an jî hevwateya wê ye. Bêguman spas Şanaz can zanim min di navbera hingur hingur û te danî hingur. Belê wekî dî jî gotinek dî jî hebû ji xelî hingûrê gotinek ew dibêjin cem me dibêjin dibe ku destpêka sibehê be an dawiya şevê be an dawiya bermixribê be yanî bez rojavabûnê be. Nizanim li cem me wiha tê gotin Şanaz Xan Mûro bihîstî hingûr destpêka sibehê dibî jî ku destpê dawiya berêvarî be. Mamosta dijî hey Şefîq Îsa ew jî helbestvanekî me ye. Dema sibê de em jê zeraqa sibê, zeraq. Ji belkî ji zirqet li ya erebî hatibe an jî destpêka awadanî nû hilatina tîrêja rojê em dibêjin zeraq. Dibe yani go her yek ve go me got ew jî her herêmek, her zaravek hingûr tî tirî. Nizanim mebesta te çi Hefîz can lê belê em ê ka vê meselê jî derbas bikin. Nîzar can mebesta îro ro meselen di nav me Kurda de gelek bûyerên em bê rojane dibin, bûyerên mezin dibin. Bi Kurdistanê bi şekilkî am wekî dî jî bi taybetî Kurdistana Rojava di rewşeke awarte jiyan dibe. Tu helbestên te, stranê te te gotine li ser ew tiştê qewî mesela em bêjin Kobaniyê, li Efrînê, li herêma Cezîrê gelek tiştin xemgînî çêdibin. Tu stranê te peyda dibin bi vê. Fermo. Sala bêguman wextê boyera Efrînê ya xemgîn çêbî ew kambaxî yan jî wek gotî katastrofê kambaxiya Efrînê me stranekî bi dev ser Facebookê got piştî wê salekî me rabî kire vîdeo klîp ez dibêjim li cem we li rex we heye belkî hûn biweşînin niha. Ew li ser Efrînê ye. Bi rastî berhemek ez ne dibêjim binê berhemek hêja ye. Em gelekî pê vawestiyan û derhênerê wê jî mamoste Reşad Yûsif û mamoste Riyad Elî ew jî camêra me re westiyan. Me bi hev re berhem derxist. Lê bêguman muzîka wê hêja ye ku ez bêjim melodî û gotin yê min in, awaz û gotin. Lê muzîka wê kê lê da, kê lehîst, kê jenand û pêşgotina muzîka pêş muzîka pêşemîn perçeyekî muzîkê ye. Mamostayê me heval e, hevalek hêja ye, Kurdê Şamê ye Bilind Mella. Bilind Mella muzîsyenekî gelekî baş e, navê wî heye û keda wî jî heye. Ewî pêş Muzîkekî ji destpêka wê re jî rastî jî gelekî xweş e. Hêvî me ku xweşiya ku yê nebihîstî bi xweşiya we here bê. Ve ji bo vê yekê ew min çêkir. Boyera ku serê kaniyê û girê spî wan piştî wê sê heyva du heyvê me temam bî temam nebîn serast bî min rabî stranekî dî çêkir. Gul Nisrînên warê min. Min ew jî kire klîp bi lez û bez me çêkir. Belkî ne li gorî asta asta ku klîpa Efrîn tê de. Ew ne li gorî wê aliyê hunerî wê bû lê melodiya wê jî xweş bû, gotinê wê jî bi hêz bû. Belkî gelek ji we li ser malpera dîtin YouTube'a min de jî heye û ser Facebooka min jî me gelek cara weşand. Ew jî behsa Şingalê jî tê kirin tê de û behsa Kerkûkê jî tê kirin di Serêkaniyê wan yanî gelo sibê li ku ye yanî em pirsê strana Efrîn dikin îro duhî li Şingalê îro li Kobanê û gelo îro li Efrîn e gelo sibê li ku ye xewna me jî Cî hat, bû serê kaniyê xewna me ku me gotî gelo sibê li ku ye, bû serê kaniyê û bû girê spî. Pez hî yanî heta rewşa me kurda ve lê diyar e her demekî bûyerên wisa xemgîn û û bi êş ê ser me de werin. Belê. Belê spas. Ez ê hewldanê bidim ku ez klîpa te ya Efrînê bînim. Ez hêvîdar im alîkariya me bike mesela deng û mesela qutkirinê ew tişt nebe. Ez dikarim tiştek dî bêjim bibore eg min gota de birî. Kerem be. Ji bo zêdaya vê vê mijarê rastî mijarekî gelekî li cem min fire ye. Çima? Me gelek çêkirine ser ser van bûyerên netewî û gelek min dane dostên xwe jî. Meselen hunermendek min ra kete têkiliyê got stranekî ser pêşmerga hingê ew mijara Kerkûkê û 2017 û ew ew jî karêsek bî rastî me ra çêbî. Bi hevalê min ra kete têkiliyê min ra xelkê me yê Qamişlo e. Min stran da wî awaz û gotinê me da wî. Nizan camêr xwend nexwendiye nema li bîra min tê. Meselen ser Kerkûkê hevalekî me ji min xwend Ebas Ehmed got gotinin ser Kerkûkê hebin min jê re şand. Ewî jî kiribê stran nekiribê stran nizanim. Meselen nuha ser pêşmergeyan ewî jî stran me dayê awaz danî ser Lê gotinên min bû. Yanî me daye gelek heval û hogirê xwe. Meselen hunermendekî me nêzîk me heye Ferhan, Ferhan Şero min daye wî jî yanî tiştin û wek dîtir jî stranê ku xelkê gotîn gelek in. Ez niha hegî te pirs kir ez ji te re bêjim lê niha ne cihê wê ye. Belê kerem kir. Ne baş e. Em ê hewldanê bidin ana em vê klî vîdeoklîpa te bînin li ser ekranê. Bi rastî gelek pirs hene em ê li wan jî vegerin. Ew hevalek hebû navê Îlyas Qêranî ew jî tiştekî balkêş dibêje. Piştî stranê em ê li pirsa wî vegerin. Belê. Ez dikarim tişkî biqedînim niha. Ha fermo. Afrîna me yare bejin gulên sor ber dilan delale erê bikanare. Düşmenê me birçi gurê hare ew ne xuda nase. Duhê li Şengalê Kerkûk îro Efrîn gelo sibê li ku ye? Neyar bar giran e, yekîtî derman e, halê me hejar e. Li ser me dewran e, dostan tenê hiştin, dijmin qet nabe yar. Kurdo vê bizane. Li ser me dewran e, dostan tenê hiştin, dijmin qet nabe yar. Kurdo vê bizane. Şehîd cegerên ancan erzan dane Kurdistan buhaye. Şehîdin çavên min ancan erzan dane Kurdistan buhaye. Buha Kurdistan Belê Nîzar can em dengê te vekir. Mixabin gelek digotin deng ne baş tê. Dibe ji înternetê bi wexta înternet lawaz be jî deng di dû distîne. Ew jî kêmasiyek vî programî ye. Em hêvîdar in ana piştî em pirsekê bikin ji me re bi dengê xwe yê xweştir bi û tembûra xwe. Dika em pirsa vî mamoste Elyas Qîranî em bixwînin. Dibê silav mamoste Nîzar min du pirtûkên te xwendine her hebî. Yek gelo merama helbestê çi ye? Merama helbestê li cem te çi ye? A duwemîn gelo carna te gotiye xwezî min ev nenivîsa, nenivîsa yani ew helbest te nenivîsandibana serkeftin. Dikare bersiva vî mirovî bide an? Belê, helbest çi ye? Ha, fermo. Bêguman helbest zimanê wêjeyê herî bilind e. Ji bo vê em dizanibin. Wek me berî niha jî gelek caran got. Hunerek taybet e, hunerek tejî wêne, wêneyên hunerî, wêneyên watedar û wek me gotî mecaz û rolê dîçê dileyîzin. Ve ji bo vê yekê huner di ji hesta derdikeve û hest jî wê pêşberî wê sekinîne yanî bi hev re diaxivin. Hestê nivîskar, helbestvan û hestên xwêner. Ji bo wî bikare bêhtir tê de birame. Hest tevlî hev bikev bi coşekî germ hev re bidin bisînin. Wateyên wan wêneyan yê xwêner tê de bi kûr here. Ne wekî çîrokê yan jî wekî pexşan wêneyeke gelek rengav hatiye karanîn yan gelek bi hevoka hatiye bikaranîn. Yanî wêne wêneya ku helbesta helbest yanî wextê mirov got helbest mirov got wênekêşî. Wênekêşî xwe ye. Yanî teswîr e wek wê. Wek bi erebî gotî. Ji bo vê yekê kî têkiliyê bi wê wê helbestê re dike hestê xwênerê ku têkiliyê me dike. Ya dî di mebesta min jê çi ye? Mebest jê awayekî hunerî min bikare tiştekî biafirîne. Ya di duê di bikare bê di vê di vê di vê penavê de penava helbestê de min bikare xizmeta çanda xwe bike û derd û janê miletê xwe jî bînê ziman. Ew derde min be meselen wekî mija wekî gotin gava dî min got te mebesta Efrî boyerên Efrînê û Kobanê wan kirin di nava wan re di nava wan re gelek tiştên hunerî tên. Meselen Efrîna min yar e mesela ya stranê ye lê wekî dîtir gelek helbestên dî dijwartir hene wateyên dî xweştir tê de tu dikarî derêxî wêneyên dî xweştir dikarî derêxî ev inceq Yanî her xwênerek ê bi rengekî li wan wan wêneyan ê temaşe bike. Bi rengekî ê bi awayekî dî tê bigihe bi çi ez dibêjim yanî ez dikarim bêjim te ne ez dikarim bêjim te rastî jî ew e. Yanî helbest guvaştina gotina ye. Nefre ye heta ji mirovê min ser hev de bigivêje, ji bo yekê zehmetî di hundirê têgihiştina wê de heye. Xwêner divê ser birame û têkiliyê pê re bike heta wa wateya tê bigihe. Û her yekî li gorî xwe jî tê digihe. Yanî çênabe ez bêjim te welahî hêlîna ew siran helbesta gava dî min gotî di ez bûme hevîrê. Ez bûme hevîrê ku bi hêstirên dayikê hatî strandin û li ser sêla stemê hat tê pehtin, tê pêjandin. Ê wêneyekî helbestiye giran e. Were ji xwe re. Her yek yan jî her yekê vê bi bîr û baweriyê xwe, bi çavê xwe, bi hestê xwe, bi pêjna ku dike ê pê re pê têkildar be. Ev e û aliyê dîtir yê pirsa wî çi bî? Ev ji bo çi nivîsê ez ne şaş bim an na. Em karin lê vegerin ez bawer im. Ewela tu lê vegere baş bî. Merama merama te merama te xweska Ha hate bîra min. Dibêje xweska heke te helbestek nivîsandibi tu lê poşman bû. Belê belê ew gelek heye. Ew gelek heye. Ha di van van pirtokê min yê berê de ez lê vedigerim ez dibêjim xwezî ne ev ya ka ez ê bikarim serast bikim yan jî çêkim nabe dîtir. Çû kete destê xwênera da çû dîtir ne milkê min e. Ez ê hewl bidim ez ê hewl bidim gorî wan kêmasiyê xwe gorî newê qayilbîna xwe ez bikaribim di helbestekê nûtir de bêtir berhê bidimê, bêtir guhdanê pê bidimê, bêhtir bi hêz derêxim. Formekê baştir û wateyên baştir û û û hestên baştir ez bikarim. Bêguman ya min par çêkirî berî du sala sê sala tişt hene Bêguman ez belkî ne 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 pêra me. Ne hemî bi dilê te nin belê. Belê. Helbesteke evînî ji te dixwazin heye û pirtûk destê te de ye ka helbesteke evînî ji me dibêje. Evînê. Gelek dibêje. Ya. Belê. Zanî bavê bavê manî. Berê wê jinik dora te yan em pirsa evînê ji te jî bikim. Ya tu azad î. Ka evîna xwe behsa evîna xwe ya berê bik û helbesteke evînî ji me re bixwîn. Bêguman xanim li vê de ye. Silav û rêz bo. Xanim jî di va hemî va belê van bibore ev kixik tê car bi cara hê bandora korona ye ser min ji bo hîn zanibin. Di van van xwe hest bibe got nerehet e em karin bi dawî bikin. Car cara car cara tê ji bo vê Kara vê xwe hinekî belê Nîzar can. Spas bavê manî. Vêca di keda wê rastî pirsek taybet kar bê kirin. Meselen bandora jinê di rola di jina Kurd taybet giştî ji berê pê ve bi dîrokên kevin de jî di rolekî baş di malê de lehîstiye. Hem wek kevanî hem wek serwera malê hem wek rêberiya malê. Vêca di dema nû de Van mercên ku niha gelek zehmet da ku yek bikarê xwe bipîve li gorî vê serdema he, gorî vê sîstema ku pêşketî bêhtir wê wê malbatê bi wî awayî bimeşîne, ev jî barek e, bêtir dimîne ser diyaloga navbêna mû û rêz û siyaneta ku mirov didê hev, bêguman ew gelkî durist e. Alîkariya wê di van berhemên min de hemiya de heye. Yanî jin dilê xwe nebî di malê de, 100% tu jî zanî kesê ku xwedî malbat hemî dizanin bargiranî hebe yanî tu nikarî biafirîne yanî bargiranî rehetî jê re dide yanî rehetî xweşî jê re dide atmosferekî xweşik ji mo re amade dike Yek wek min tê çê şixulê tê mal û va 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 tiştê xwe yê dî jî karê hunerî û helbesta bi kar tîne. Ji bo vê yekê em rastî erkê xwe baş baş radibê û navê min spasiya wê û keda wê di her pênc pirtokê xwe de jî gotiye. Spas bo ya ku mercê nivîsê ji min re peyda dike Taban gelek tiştê dî jî min nivîsîne. Spasiya wê min kiriye. Helbestek li ser nivîsanê bûye helbestê ji me bixwîn. Eger zehmetî tune. Belê. Stran helbest evînî me bavê manî bi rastî belkî 145 yê vê pirtûkê ne vê pirtûkê eva dîtir eva nû hatî Evînî ne. Bêguman bê evînî nabe, jiyan bê evîn nabe. Evîna welêt bê evîna jinê bê evîna ez bi xwe jî hij estetîkê dikim, hij cemalê dikim, hij xwe xweşikatiyê dikim. Yani ev helbestvanê ew mebesta te destê te de yani. Helbestvan dilbijok ne. Taybetmendiyê me û û mala wê ava vê tiştê hayedar e pê. Haya wê ji vê meselê heye yanî ew zanê tiştên wisa divê bê ew nabe yanî. Dika ez ê ji te re helbestekî evînî. Fermo. Belê. Ev jî ji pirtûka vê hema ev ket destê min de ez ê ji te re vê bixwînim. Belê. Ka min guzîlka xwe jî dan biborin. Mamoste Doktor Mehmûd saxî û silametî ji min re xwest ez gelek memnûn im jê. Gelek spas Seyda. Silavê me jî bo wî hene. Wî jî û kesê ku pirsa rewşa min ya tenduristî kirin mala hemiya ava û ji kesê ku me temaşe dikin. Ku min zanîba ku min zanîba biborin. Ku min zanîba pêlên evînê wisa dijwar in. Min gemiya dildariyê pê wernedikir. Heger min zanîba hilkişandina çiyan ve bi cefa ye, min gava hilpirikandinê ser da nedikir. Ku min zanîba rengê gulê bistirî ye, Min ev birîn xwînî nedikir. Heger min zanîba beriya li pêşiya min Leylan e, min xwe tê re li sîbera te wernedikir. Ku pê hayedar bûyam ev derya bê kinar e, nabûm avjen min xwe tê de noq nedikir. Heger min zanîba Jiyan Dicle ye sir dibihûre, min xwe tê min xwe di navê de ber av nedikir. Ku min zanîba rêwîtiya min bê dawî ye, min ked li riyan de wenda nedikir. Dawî hayedar bûm ku tu stêreka astbilindî, tu bask têra fira wê nakin. Heger min zanîba hebûna te bûye bîranîn, min xwe tê de wenda nedikir. Her bijî. Hez dike yekî dî bêjî berî em pirsa dawî bikin an? Ha tu çi dixwazî belê kerem ke? Dîsa heger helbestek dî hebe evînî. Ewlo dilê me geş kirin. Tu evînê dixwazî? Hey ma besê ew bûyerên em bêjin ew nûçeyên hertim dijwar û xerab ji welatên bela em dilê xelkê xwe ji hinkî xweş bikin bi va helbestên xwe yî evînî bi gotinên xwe yî resen û pîroz. Fermo. Belê. Em ê ji vê pirtûkê kedera min helbestekî bixwînin. Fermo. Neynika bibore biborin qusî nerê. Neynika eniyê. Neynika te bi min re bû. Hemî caran min xwe tê re didît. Min û heyvê xwe tê de dipesinandin. Me li ser bêhna lêvên te. Me li ser bêhna lêvên te Têhna xwe dişkand vê êvarê surmeya gerdenê ji pêşiya dev belav bû. Vê êvarê surmiya gerdenê ji pêşiya dev berav bû. Mirariyên wê li min diçilvilîn. Ahînên binûş narîniyê şevbuhêrk nazik dikir. Dikevne keserên xwe de. Dil dikevne keserên xwe de bi harmoniyên pêsîra te daweşandin. Jiyan şîrîn ma. Şevê şevê xêza gewr gihand bi ser sibehiyê ve dirûd. Jiyan şirîn ma, şevê xêza gewr gihand, bi sibehê ve dirûd, neynika eniya te, jêdera roniya min û heyvê bû. Tu her bijî. Spas. Hunerên Evîniyê dijwartir tê de hene bes belê. Belê bêguman em ê mêşte bibihîzin ji ber tê nêzîk tê bibe yek ji kadirên Peyv TV wê programek tê jî li dar keve. Berî em behsa program bikin Nîzar Can gelek mirovên hêja silava ji mer çînin silav û rêz bo hemî kesan hunermendê me yê hêja Selah Resûl Helbestvana me yê hêja Nexem Dirêî gelek heval hemî heval cihê rêzê in bêguman. Doktor Heval Sileyman silav û rêz bo wî jî bo hemî kesên Mîran Mîranî, Mihemed Oso hemî silav û rêz ji hemî kesên temaşevan re heye hûn cihê şanaziyê ne ku hûn li me dinerin. Gelek ser çava. Belê. Erê wala ser çava û em gelkî kêfxweş in ku hûn me çopînin eve du saet kêm 10 deqe Nîzar can em bi hev re nin. Wa. Belkî nîv saet derbas bûye. Newroyî ma hengî xweş e. Rastî gelek pirs bala min dane derbarî jiyana te, berhemên te. Lê belê em ê li ser programa ku tê pêşkêş bike pêşerojê de dikaribe hinekî ji me re behsa wê bike tê bibe kadirek ji vê Peyv TV wê programê te bi çi rengî be, tê çi pêşkêş bike, wê heftane be an du hefta carekê be. Wê çi cudahî di navbera wê programê te be û programê nav hevalê me yê ku pêşkêş dikin. Gotiniya te ye fermo. Belê, spas. Di bêhtir çunkî gelek heval û dostê me, xwîşk û birayê dî programê wan hene, em ê hewl bidin tiştekî hunerî bidin, welê tiştekî taybet xweser ji bo hunerê be. Hunermend nabînin, bêguman hunermendê ku em bînin jî ê ji ne ji herêmekî tenê, em ê ji bêguman ji herêmên dûr dest pê bikin eger nesîbê me bibe. Û navê wê jî ê belkê dervî pirsa te çûm lê em ê lê vegerim. Di navê wê jî ê vedenga awaza bin. Vedenga awazan. Belê vedenga awazan hîviyê me hene ku nehê heyva duduya nehê heyva duduya saet heftê êvarî em xeleka yekemîn pêşkêş bikin. Em ê hewl bidin ku wek me gotî hunermendekî bînin dost heval xwe. Vê ji bo vê yekê jî ji bo Peyv TV gereke çavê me hemiya lê ye pê gavin pêşdatir bavêjê bêhtir werê mûxelkirin serrast bibê Eger çingî qenalekî nû ye, mala wan ava yê ku yê vekirin û û yê ku piştgirtiya wê kirin û yê ya yê û yekîtiyê jî û mala wan jî teva ava. Da her tim mirov tişta piçûk dest pê dike û mû mezin dibe. Ji bo vekê niha hê mûxelkirin jê re divê her yekî awayekî xweserî mijarekî taybet, mijarên taybet yan jî girêdayî wan tişta va ku bikaribe bi bernameyê xwe de çê bike. Hêviyê me hemiya hene û milet jî behs dike yanî gelo car cara huner yek stran birêjekî tîne yek jî wêjekarekî tîne yek jî helbestvanekî yan jî roman ez wekî mînak didim. Ev tişt were hinekî serastkirin. Em hêvî ne ku em bikaribin tiştekî xizmeta hunera xwe bikin, hunera civata xwe bikin, derd û kulê miletê xwe, êş û janên wî wan bînin zimên. Ew jî pê hem bêhna wan fire be, hem di hundirê xwe de bigirîn yan jî hundirê xwe de hinekî barê wan sivik bibe. Ji bo vê yekê yanî Hêviyê me hene ku em bikaribin, em hêvî ne ku em di cihê baweriyê de jî bin. Cihê baweriya miletê xwe û temaşevanê xwe bin. Belê. Yani piraniya programê te wê hunerî be an jî wê hin cara jî nivîskarin ku helbesta helbestvan jî wê tê de hebin an taybetiya wê ew e. Taybetiyê musîk helbest e an. Mebesta me bêhtir huner e. Huner e, bêguman helbest û huner yanî tiştekî dûr û cudaya we zêde tune yanî hevpiştkê hev in. Ya meselan wek gava dî me gotî helbesta stranê û helbesta wek bêjin wêjeyî edebî yanî giran yanî eyn e. Welakin yek ji yekê lê mixa yek ji yekê piçkî sivik yek ji yekî siviktir e. Ji bo vê yekê dibe ku Dibe ku em helbestvanekî bînin, hunermendekî bînin, gelek berhemê wî evî hunermendî xwendine. Dibe ku. Lê bêhtir heta niha li ber çav em nizanin sibehrojê ê çi bi me re derkeve, hunermendê me yê kêm bin ê zêde bin. Tenê vê dixwazim tiştekî bêjim Seydayê Hêja. Di vê dawiyê min têkilî hinek hevalê xwe yê hunermend da kirin, rastî di tiştin ev mesela YouTube. YouTube gelek dixwazin rûpelên wan ser YouTubeê fireh bibin û temaşevan lê temaşe bikin ji bo pere ji wan re werin. Pere jî qurîş in ez bawer im. Perê zêde ji war nayên. Ka çi ye? Ez wê gelekî li lêkolînê min ser tune ye. Pê nagahikdar im. Ji bo wekî hunermendek ez pê re ketime kontakê dostekî min yê gelekî baş e, hunermendekî hêja ye. Pêşerojê, siberojê li me bibe mêvan. Ji min re behsa vê meseleyê kir. Me bi ser Peyv TV jî axaftinek. Me axift ser vê mijara ku YouTube û kesê ku ev peyv çêkirî yan jî ev kenal çêkirî armanca wan jê ev ana. Me da xuyakirin yanî armanc 100% ne ew e. Ew mêrik pê bawerî çêbî. Feş min ra hinek çîrokê wan gotin. Hinek hunermendên biçûk in, hunermendên mixabin yê hunerhêz in, yê ku nû dest pê kirî yan jî mewahibên wan hene, hîwayetên wan hene, dixwazin va tişta ve gelek tirsa hunermenda ji va kanalên ku li ser Facebookê çêbûye. Yanî herekî awayekî bazirvanî, tîcarî, bazirvanî lê dinihêrê. Belê. Belê Nîzar Can hayê me ji vê meseleyê heye yanî ke meselen wek tu hunermendek YouTubek te hebe û gelek alem te çopînin ji ew wek şerîka YouTube yekî bi kar tînin ji bo reklama di ber wan stranê te derxin wexta gelek xelk li te dinerin wê demê hinek pere dişînin ji kesê hunermend. Bêguman ana wek ana Peyv TV jî doh min ji hevalar digot ev e çi rojê wê hatiye lidarxistin. Kesên ku li me temaşe kirine di va çi rojê milyonek û 200 kes in. Demek hejmarek heye ji xelkê li me dinerin temaşe dikin. Heger hejmarê temaşevanan pêşerojê pir bibin ew ji ber girêdayî bi YouTube jî vê ev kanal wê demê karî YouTube ban bike. Di ber berna programê me de hinek reklama derbas ke û birin eger biçûk bin hindik bin mezin ez ez jî vê nizanim. Bi vî rengî derbas dibe. Pirsek tenê ji me re hatiye ez ê bersiva wî bidim doskî min ê ezîz e ez û wî biçûkanî hevalê hev bûn Doktor Rêzan Mihemed ez wî nas dikim ji mêj ve silav û rêz ji bo wî ye ez bawer im li Amerîka dimîne. دبي ماموستا ليش ما بتعملوا برنامج لتعليم اللغة الكردية؟ يعني ما تؤاخذني أنت عم تكتب بالكردي وأغلبيتنا للأسف ضعاف باللغة الكردية. رێزان سلاڤ و رێز بۆ تە بێگومان هەمی پرۆگرامێ me یعنی ڕۆژانە پرۆگرامێ me bi zimanê Kurdî nin. Mesela fêrkirina zimanê Kurdî diriya wê kanalê keçek heye, jinek heye, soz dabû me. Heta îro rojî ew dema wê tune ku were dersa an wana di warê zimanê Kurdî ji me re pêşkêş bike. Ez hêvîdar im ku nêzîk xwişka me dema wê çê bibe. Firyal Hemîd û ji me re dersa pêşkêş bike. Ew di programa me de ye, di bala me de ye, em me ji bîr nekiriye û em hêvîdar in nêzîk ne dûr wê ev mesele jî ser bibe. Baş e Nîzar Can, me gelkî te westand, gotinek dawî du deqê me mane ger tu wilo bi kurtî bêje temaşevanên me, miletê me li hundirê welat, ji bo xelkê me di warê helbestê, di warê stranê, di warê hêviya de tu serbest e. Fermo. Ha du deqe man te ez gelek tişt hebî me dixwaz bêjin bes çêbim. Bêguman yê min bixwe li ber te dikevim tu diko xwe û dilê min li ser te yî û tu ne ji vê mesela korona qeyrana korona tu xilas bûyî ez hêvîdar im tu baş bibî wê çaxê tu serbest î programê xwe dikarî bînî ziman. Mala te ava ez gelek spasiya dikim wela min ji mirinê felitî. Di bêguman Mirov her tim ji miletê xwe re xweşiyê û aramiyê dixwazin û bûyerên ku xemgîn û ya herî balkêş û bargiranî û dilêşiya mirov li Rojavayê Kurdistanê û nehevkirin û ne ne lihevgihandin û ne alîkariya hevkirinê û ne ne werîsê ku her du aliya girtî ji hev dira siskirin. Ev cihê xemekî mezin e. Mirov ber wê dikeve û xema me hemiya heger dervê welêt be di hundirê welêt dê heqa gorî û qurban wek me gava dî gotî di Di her bajarekî di gundara tu lê nêrê dîtir rê û rêbar sînorê goristana nemaye. Rêza mo tewandin ji wan kesa re bêgumaniyên bin wê axê de dost û heval û hogirê me ne. Yanî gerek nasê me ne, mirovê me ne, însanê fedekar in ku ji bo ji bo dozekî xwe dane ew kirin yan jî hinek bi destê bêbextiyê jî çûne gelek destê bêbextiyê jî çûne. Mirov li xema wan bikeve gelo heta heta kî heta kî serdemê em ê wiha bimeşin û dinya li dora me, nexwaz bikevim aliyê siyasetê dinya li dora me, rewşa me Kurda, li perçeyên dîtir, vê perçe haya xwe gorî dayên perçeyên Kurdistanê yê dîtir, heta kengî ê nehev li hev neyên û li hev nekin û û barê vî miletî. Hinekî danan li ser milê xwe. Lê ev vê û ya di dua jî em ew hêviyê me ye sereke ye hevgirtina wan. Ya duyemîn li bendî me bin ji bo bernama me ya ku nehê heyîvê dest pê bike saet heftê êvarî vedenga awazan Belkî em bikarin hinek mefa ji we bikin, hûn jî hinek mefa ji me bikin û berê me jî kêmasiyê me jî bêhtir bidin. Heta em kêmasiyê hev nebêjin van programa de, di van bernama de, di van danûstandinên he de em ê nikarin pêşketinê pêşketinê baş jî bidin bidin miletê xwe, bidin çanda xwe, bidin hunera xwe û û dilê miletê xwe rehet bikin. Û gelek spas ji bo te û vê vexwendiya te jî mamoste hêja ez vê jî bêjim. Em vexwendî vê bernameyê kirin ez gelek spasdar im û spasdarê Yekîtiya Nivîskara me û Peyv TV bêguman û kesê piştgirê wê û kesê alîkarê wê. Gelekî spas Nîzar can, ez jî gelekî kêfxweş bûm bi hebûna te îro di vê programa me de peyva resen û ez hêvîdar im ku tu bi serkeftî bî di programa xwe de ya bi navê Vedenga Awazan. Ez hêvîdar im bi dilê xelkê bî ji ana ve gelek pîrozbahî ji te re hatin û ez jî pîrozbahiyê li te dikim. Û her wekî dî jî ez û te em spasiya vê xelkên ku li me temaşe kirin û komentarê xwe nivîsandin. Silav û rêz bo wan gelekî kêfxweş in ku we li me temaşe kir eve du saet û du deqe û 13 saniye. Em kêfxweş bûn bi hebûna we jî û her wekî dî em spasiya kek Xorşîd carekê dî bikin. Ji ber aşîtî em tirsin dilê xwe bigire. Kek Xorşîd Elêwî mamosteyê me yê di kontrolê de wî ev Peyv TV re ro xemilan bi komentarê we. Gelekî spas bo wî jî. Em karin bêjin şeva we bîne xweş, bimîn xweşiyê de. Êvar baş. Şev baş. Şev baş. Şev baş.